Agirî tev agir e, dûrî herin dijwar e. Ne agirê îsal e, lê agirê sedsal e, kevnar e. Gava çavên te lê dikevin bi şewq û şemal, tu dibê qey qurix e, lê ne qurix e, tev ar e. Bi xwendina wê xew dibî dijminê çavên reş, şev tev diçî lê tu dibê hê êvar e. Ne dê û ne bav di bîra te nayên kes, wek jana zirav e lê mêrkuj e wek mar e. Ne xwezî bi wî ko carek lê binêrî bes, şadî dijmin û tim bi qîr û hawar e. Rêça wergirtina taca keyan didî ber te lê ew rê bi çiyakî bilind ve diçî berwar e. Ew agir, agirê dilê cegerxwîn e pir geş, rojek heye bavê jî riwê dijmin naçar e.